Bavê me dûm nê. Ez ji Zanîngeha Rojava xericî me. Em destpêka me a yanî hatin kar me yanî şertekî esasî ê vê munşiahanê çawa yanî di berî derbasî kar bibe divê di perwerdekî derbas bibe yanî divê lemhekî ser munşeê gişî pê re çêbibe ji bo qene zanibe çi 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 li vê dera heye. Sê heyva me perwerde bir. Piştî wê em derbasî têstekê bûn. Ew têstehanê jî em ferizîn vê beşêhanê. Ji xwe yanî ev xwesteka me bû yanî ji destpêkê de em karê pratîkî bikin. Ji ber carayekê yanî di dîroka vê vê kargehê de yanî jin ciyê xwe di ciyê emeliyata digire yanî ciyê karê pratîkî digire. Ev jî ji bo me yanî wekî serkeftinekê bû. Yanî ew bi xwe xwestina xwesteka me bû yanî eno em karê pratîkî bikin. Li vê dera jî em piştî em ferizîn cihê xwe yanî yanî wek tu bêje me lemhekî baş yanî em ser me ser xazê bir. Li vê dera jî yanî xaz ji pênc meheteyê me yî esasî tên li vê dera. Gaz bikun yanî navê vê mûşahanê yanî şerîket istismar li gaz hukûl ê Swêdiyê çawa istismar yanî gaza yan murafiq bi niftê re tê yan jî hur tê. Li vê dera ya hur ew bi xwe diçe enefata û ya murafiq li vê dera ji pênc meheteyê esasî tê. Gaz bikun ne paqij e yanî gaza tê hamidî jî re dibêjin nav de heye atiştû S û CO tnên ev ev gazana ne baş in ji bo insana ji bo xwezayê ne baş in. Ji berî tu tu merhelana re derbas kî ji bo tu tu gazekî paqij derxe. Ew gaza a paqij derdikeve ji ber yanî tu wê bi kar tîne di him ji bo male him ji bo misteşfeyata him ji bo karibê yanî tu bi kar tîne yanî gaza ne paqij nav de insan dikuje yanî. Ji bo wilo jî yanî derbasî tedî merheleyê paqijkirinê dibe. Li vê dera me got gaz pênc merhe ji pênc meheta tê. Destpêkê yanî divê em bidaxitînin qene derbasî tedî şirûtê yanî ê kar bibe. Merhela merhela tehliyê derbas dibe. Ew tehliyê tu xazê tu xaza hamidî wa titîne. Ev madda key tu pê re îmtîsaz dike jê re dibêje madda diye ew dî etanol emîn. Em der em bi hev re derbasî burc dikin. Ew xazê yanî ew himde yanî dî etanol emîn wê xaza hanê bi xwe re yanî wek wê yanî wê digire ji bo Ew xaza ew got jora yanî jora burcê me re derdikeve xazekî paqij. Piştre em derbasî tedî merhelana dikin ji bo tedî ev merhele ji bo em yanî întaca me pêr çêdibe yanî xazê sivik em derbasî enefata dikin ji bo karebê çêbikin. Ê xazê din jî em derbasî tedî ji ber xaza derdikeve piçekî rat bibe em derbasî munxila dikin. Ji munxila yanî ew munxil jî çi ye yanî mihûma wê ew ew rutûbeta ji xazê bibe ji ber xaz yanî ku piçek rutûbet nav dihebe derbasî Dawaxita dike ew daxtê hanê ku xaz derbas bibe ji ber daxta yanî daxit nikare sewaila bidaxitîne yanî zehmet e wê daxit yanî xera bibe ji bona wilo em her tişî tişta rutûbetê sewail tişt nav hebe em gişî dibin. Piştre em derbasî tedî yanî merheleyê xwe yê din em dibin me got xazî sivik em dibin cihê kehreba tedî kehrebê diwelidîne qismê din jî Mesela em LBG jê re dibêjin xazê sîtletê û C4 em derbasî tedî ev xazê menzîlê em kar tînin piştre xazê ê jê hinekî girantir em qismekî dibin yanî em jê dibêjin emeliyat heq in em derbasî mesela mehetana heta didwa yanî Sûdiya didwa dikin ji bo tedî heq in em çê bikin û yê din jî mesela em muntecatê mesela wekî solvent wekî gazolîn em çê dikin evana ji tedî karanîna wan heye. Û ev xaza me em derbasî tedî ew yanî ji wan dijin yanî xizanatê kura wî hene yanî LPG û ê din jî mesela ê mutecetên xaza dikevin xizanatê ê îstîwanî de û bi giştî yanî karê me li vê dera yanî ev karê me jî li vê dera ji ber xaz şertê wê hene dext heye heraret heye mistewa hene yanî mişkile mesela çê bibe. Li vê dera tedî ceme xuya dike. Di hindirê tedî mewqe jê re dibêjin. Mesela mişkilak derkeve, fî hal mesela dext bilind bû. Tu nas bike yanî pirsgirêk di ku derê derbas bû ji bo vê dera meselen ser kontrol ji der xuye tê xuyakirin yanî dixta filan burcî bilind bûye yan meselen mustewayê wê kêm bûye yan meselen carna mişkilenî semamata derdikevin yanî pirsgirêkên teknîkî derdikevin li vê dera ser yanî van lewhadanê hanê ji der tê xuyakirin û li gorî wê jî meselen tu mewqe'a diştexil ji ber têkiliya kontrol û mewqe'a yanî wek dibêje hevdu temam dikin li vê dera tu ji ê mewqe'a dibêje filan pirsgirêk derketiye. Û ew jî ser wî esasî hanê yanî karê xwe dikin. Ji wê salê do heta niha yanî jin yanî cihê xwe di vê de re digirtî bes wek karê em bêjin îdarî yanî mektebe ne bes ke karê yanî pratîk cihê xwe tê negirtî. Ew bi xwe yanî jin li vê de re kar dikin bes ne karê mewqe têkeve nav kar di nav yanî bi destê xwe bişixulin li vê de re yanî ew cara yekêm Yekemîn yanî em wek xerîceyê Camea Rojava yanî ev cara yekemîn em li vê dera diçûbûn. Em ji xwe em def'a yekemîn bûn gol Camea Rojava yanî em xerîcîn vê dera. Her em nêzî 80 xwendekarî em hebûn. Her yek ji her yek ji hevalê me cihê xwe yanî cihekî girt. Em jî şeş kes em hatin me cihê xwe di vê kargeha xazê me girt. Ji xwe destpêka ku em hatin mesela em def'a yekemîn em tên yanî kargehê em kar dikin. Mesela kesî giringî nedidaye. Yanî yanî çawa mesela ji ber te dê xwendekarê ku ji cemaetê Sûrî xericîne û cemea Rojava ji ber ne mu'terif e. Ê ji bona wilo wek ferqekê yanî mesela nû em cemea Rojava hatine ew cemaetê yanî nîzamî hatine. Gotin yanî mesela we yanî minhacê we çawa bûn? Asta xwendinê yani asta wî ilmî çawa bû? Wexta mesela me digot yani wek dibêje pişekî yani ferq heye yani wek yani çi mesela em ji camiayê nîzamî xericîn û camia Rojava yani emrê wê ne 5-6 sal çê nebûye. Ê wexta mesela pir ji me dikirin me me bersivê wan didan yani wek dibêje me xwe isbat kir yani me ew yani asta xwe ilmî me ji wara isbat dikir yani li vê dera. Û ji xwe yani tişta xweş yani camia Rojava Yanî kuliya betrol û betrokîmya ku li vê dera tişta xweş li vê dera nû di mewqa li emel de ye. Yanî di nava kar de ye. Ji ber derdora wê yanî giş heqlê niftê û yanî mihetatê xazê û heqlê ê niftê li vê dera ye. Çi dersa ku me yanî wek dibêje nazarî me dibir me dihat me emelî em dihatin vê dera mesela em li mihetata digeriyan em dihatin munşeatê wek mesela Girzîro yan memela xazê yan yanî kîjan cihê wek dibêje emelî tê de hebû em dihatin wê dera. Wek dibêje Lemhek yanî a kar di serê me çê dibû. Wexta em dihat mesela me me pirs ji me dikirin me bersivê xwe didan yanî ew yanî wek tu bêje me xwe sibat dikir wê dera. Ji ber rojê her roj tu di nav tecrûbeyekê derbas dibî yanî her roj tu dielimî tiştekî. Yanî niha mesela gelek dibêjin dibêje o de ka mesela hûn wê dera kar hûn çi dikin û nav xazê û nizanim çi û her tişt yanî xelas sabit e. Na li vê dera çiqas pirsgirêk çê bibin mesela ewqa bêtir dielim yanî tiştekî rûtîn li vê dera tune. Me xwend, em teebîn ser xwe, em werin mesela wê xwendina xwe têxin warê ê pratîk de. Ê ê mesela li vê dera jî em hatin yanî em beşekî baş bûn yanî em çar em çar jin bûn li vê dera. Ê mesela li vê dera me jî wek tu bêjî me rêxistina xwe çêkir, me bi hev re tensîq kir. Mesela hevalek me tiştek nizanîbû me alîkariya hev dikir. Yanî mesela yanî tiştek mesela nezanîba ê got zanîba mesela me ji hev re digot. Yani me hevdû nedixist nav mesela kêmaniyekê yan şaştiyekê me me li derve yani mesela me di nav me di nav hevdû de mesela me hevdû mesela me şîre dikir em divê em wilo bin em mesela em kêrî xwe werin di aliyê mesela jiyanî de yan di aliyê ilmî de wek yani wek rêxistinek biçûçik me yani em beş grûpek biçûçik me rêxistina xwe çêkir mesela ser asta giştî Jin mesela cihê xwe li nav heqlê yani dibêjin niftê de yan xazê de digire. Her tim mesela em em fêr bûne di nav hiqûra de yan di nav kar de mesela taybet ev karê hanê mesela em tim rengekî tenê dibînin. Mesela xort zilam ew tenê vî karî dikin. Mesela dema yekê mesela me cara yekê me ev overall xwe kirin Her kes yanî wilo ecêmayî maye. Yanî dihatin mesela tiştekî xerîb ji war. Mesela em çiro me cilê kar yani mesela em vê dera overall me xwe kirî wek me mesela wek hevalê me xort li vê dera yanî tiştekî ecêb dihatin. Yani çiro mesela jinek wer mer kar bike. Çiro jinek mesela overallê kar xwe bike. Yani carayekê mesela her kesî di ber me çû heta mesela çû jî mesela pişt xwe li me dinerî. Tiştekî xerîb yanî li vê dera. Rast e mesela Xerîb jî bes tiştekî mesela wilo şiûrekî xweş dide te. Ev jî sîqetê dide te. Yanî xelas dema te cilê kar xwe kir divê tu gorî wê jî bi. Ê ji bona wilo jî yani pişikî xweş e yani. Em li vê derê kar dikin ke jin cara yekemîn di vê mexberê de em me dest şixul karê mexberê kiriye û em sibeha saet heşt divê em li vir bin ji bona eynat ji me re lazim in. Em rê dikine kontrol ji bona Kontrol em wa netîcê ku mer derketî em rê dikirina ji hevalê me yî kontrol de û li vê derê eynatê ji me re metlûb ê diyan e, ê qesawê ye û ê klor e û pîatşa em digirin û naqiliyê û em muayera wana dikê muayera çê dikin. Ji ware û em netîce mer derdikevê em rê dikine kontrol. Şiûrekî bi xweş e bi nisbê jina re ke em jin ji me re şiûrekî xweş e bi civak bi rastî ew wela me em hatine vir gotine me ma hûn karê îdarî dibin wele ê pratîk û mexberê û kontrol got nû ji we re belkî ne mesmûh bê. Bi rastî em li dû wanakê man heta me nû muwafeqa me me got nû em dibin em li kontrol û mexberê kejin vê ce ê ji teref ne dî nû gotin got ji we re wê ser we giran bê û te'be û gelekî nû te'be ji we re hûn nikarin dakevine mewqe bes me ev fikre me nû me ke nû me ev ev haciz me şikandin û em dikarin her tiştî bikin wextê jin îradayê qewîn bê dikarê her tiştî bike wextê îrade hebe û jin dikarê xwe li her deverê îsbat bike. Siwa li vê derê siwa li di ey karekî dî de dikarê xwe îsbat bike û wextê îrade hebe dikarê her tiştî. Hinekê bal dû bi wan xewn û xeyalê xwe bin wê yanî wê gihine xewn û xeyalê xwe. Wextê ku îrada wan heke qewîn bê û li dû vê bimênin wê gihinê de ekîd sedî.